Bi navê Xwedayê Rehman û Rehîm. Hemd û pesindan ji Xweda re be. Selat û selam li ser mezinê me, serok û rêzanê me Hezretî Muhammed aleyhî selam û li ser al û eshab û etba wî tevan be heta roja qiyametê. Temaşevanên hêja di bernamak nû ya eşîrên me em li pêşberî we ne. Îro di bernameyê de beriya ku ez mêvanê xwe yê bernameyê bi we bidime danasîn, wekî adet û her bernameyê em ê bi şerekê, bi helbestekê vebûyîna bernama xwe bikin. Paşê ez ê mêvanê xwe teqdîmî we bikim û em ê guhdariya wî bikin. Ji Siyepûş ez çi bikim bi helbesta wî em ê bernama xwe vekin. Ez çi kim sewm û nemazê, kar û şuxl û bêniyaz e, min ji dest tembûr û saz e, dil wekî naqûsî bû. Dil ebr û mest û mîr e. Begler û şah û wezîrê, da li min derbek bi tîrê, ta li mirnê min vebîrê. Kirme hibba zemherîrê, sîne kar armanc li tîrê, kanî Melayê Cizîrê, Mekkî û Eliyê Herîrî, Xanî Şêxê Babeşîrê, Bên li dengê min feqîrê, Xemrî û Gîs û Herîrî, Şev li min kabûsî bû. Şev dikim nalîn û zarî, Şibhetê Teyrê biharî, ey siyepûş tu xumarî, sahibê adab û karî, çend siyepûş tu sitarî, lê bi eşq dil nikarî, dirr û yaqût û mirarî, misk û ember jê dibarî, hespê şahê. Şehsiwarî. Angeh ez papûsî bûm, dilberê ehlê dilan bû, qatilê cergê pîjan bû, qasidê ruh û wecan bû. Belê ji bo van şerê siyepûşî herikbar em jî dibên. Bi hezaran Xweda rehma xwe lê bike, gora wî bihuşt be. Ev mîrasa ku hiştiye ya ilmî bi rastî jî mîrasek girîng e. Siyepûş ji temaşevanên hêja yek ji nivîskarên klasîkê kurdî ye, helbestvanê kurmancînivîsî ye. Yê herî li pêş e li navçeya Farqînê li gundê Li gunda melatî kiriye di sedsalên 1868 û 1137 sal berê yanî jiyîniye. Di nav gel de ji ber karakterê kurmancî yê silîvkî jê re dibêjin siyapûş. Bi farizî bi mana reş pêçayî ye, reş girêdayî yan jî reş xwe kiriye, bi wê sedemê jê re dibêjin Siyapûş. Siyapûş li herêma Farqînê û di nava ehlê ilmê de naskirî ye, hezkirî ye û namdar e. Destana wî ye bi navê Seyfulmulûk di nav ehlê ilmê de gelek meşhûr e. Di şer û di şer û helbestên wî de li gel kurmanciya Behdînî terkîb û terakibê farisî jî heye. Siyepûş Hunermend e, alim e, edîb e, şair e û mirovekî gelek aqilmend û di herêmê de di nav gelê Kurd li çar parça naskiriye. Temaşevanên hêja di bernama Eşîrên Me de îro me mêvanê me ji Kurdistana Rojava ye, ji Kurdistana Sûrî ye. Mêvanê me Seyîd Hesen Xalid. Ji gundê Batir Zana Dêrika bi Dêrika Hemkov girêdayî ye. Dêrika Hemko navçeya bajarê Hesekê ye yanî parêzgeha Hesekê. Bi eslê xwe seyîd e ji Bêcirmanê ye. Mamoste ye, malim e. Alim e li heta li gundê xwe li bajarê xwe li camiya li mizgefta Îmamê Şafiî li Qamişlo edîb bû, îmam û xetîb bû. Niha li Tirkiye ji ber ev şerê bi navxweyî li Sûrî beriya bi hefteyî sala dest pê kir ew jî goç kirin û hatin Tirkî muhacir e niha jiyana muhaceratê dibihêre. Me jî îro wî kir mêvanê bernama xwe. Înşallah di wî de em ê derbasî Rojava bibin, em ê Rojava xeyal bikin. Seyda hûn bi xêr hatin. Xwedê xêrê bidê te, Xwedê ji te razî bê, ser û çav neşên. Ez şukurê te dikim Seyda, barakallahu fîk, Allah yeczik el xêr, rehmet li dê bavê te. Êwe jî be, Xwedê ji we razî be, rehmet Ez jî teşerruf dibim vê mêvandariya we û vê gotiyê hatina me bi cem we, Xwedê ji we razî bê. Ecmeîn. Zaten hûn texsîr nakin. Xwedê ji we razî be. Daîmen vê qenciyê û vê. Yanî em bi hêvî ne, em dibêjin înşallah piştî tengaya wekî ayet dibêje firayîn e û rojkê hûn ê vegerin ser av û axa xwe. Em ê înşallah li gundê Batirzan li Dêrka Hemko em ê dîsa bernamê înşallah wê Xwedê rojê xweş rojê firayê bîne em ê wê çaxê dîsa bernama kê saz bikin înşallah. Zû di bi rastî me dixwest bi Rojava Kurdistanê re Kurdistana Sûrê re em kesayetnî wek we bikin mêvanê bernama xwe qismet îro bû. Seyda em dixwazin ewil navê we, bernavê we, yê bavê we em ewil ji we dest pê bikin. Belê, barakallahu fîk, Xwedê ji te razî be. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين اللهم علمنا بما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وفهما. Xwedê ji we razî bê. Navê min Sêd Hesen e. Navê bavê min Sêd Mehmûd e. Leqaba me dibê Sêd Xalid. Em li wê gotî eslê me ji Bêcirman e û em çûna Sûrî ji kevn ve. Ji bav û kala ve haleta min a xwendinê, talîmî weke dibê dirasat îslamiyê min re ye û xidmê îctîmaiyê, xidmeta mujtema yanî. Her du jî yek jê piştî lîsê du sal e û yek jê çar sal e. Dirasat îslamiyê. Camia Keftaro Dirasat îslamiyê geyr muteferrixîn û hem Dirasat îslamiyê Camia Minnesota ya Amerîkî jî ew jî min re ye. Belê mihneta me yanî karê me emelê me zaten ez muderis bûm. Li Sûrî hûn muderis bûn. Belê muderis bûm li Sûrî. Li medarisê dewletê dersê dînî min ders dan û em li Îmam Xetîbê ez hem rehber bûm û hem ez muderis bûm, muderisê xetabê bûm. Di Îmam Xetîbê de cem Şêx Ednan Xwedê Teala efû kê cihî bikê cinet. Amîn. Fedla wî na jî gelek ser me heye. Fedla Xwedê û fedla wî ye. Û ya dîtir jî sih û sê sala min xutbe daye li Camîya Îmamê Şafiî li mehela Qenat Swês. Maşallah. Li mehela Qenat Swês. Yanî ez bûma piştî lîsê ez ketima vê mecala xetabê de ya dîn de heta ku em muhacir bûn em hatin Tirkî. Belê. Vî qasî min xutbe lê didan û bi xutbeyê xwe jî û dersê xwe jî û em hemû cik jî karê min ê di camiyê de hemû cik jî ji bo Xweda bû. Pere tê de tune bûn, maaş tê de tune bû. Ya qîmet jî ew e. Elhamdulillah ewna jî înşallah teala maaşê xwe ji dem Rebbê xwe dixwazin bi izna Xwedê. Ji xeyrî wê jî min mehellek vekiribû, tîcaret min dikir di qirtasiyê de. Kitêba da. Yanî pirtûkxana we jî hebû? Belê, pirtûkxana kitêb mekteba hebû. Hem qirtasiyê û hem kitêbê dînî û hem fotokopî, hem bilgisyar, hem vî awayî navê kutubxana min jî Darulqelem bû. Belê. A li şar'a, li skaka an ya weke dibê. Li Qamişlo. Li Qamişlo, belê. Belê. Ew jî ticaret jî min dikir. Bi fedla Xwedê ew kutubxana min jî ya en mezin di Qamişlo de ew bû. Min gelekî alîkarî dida hem mekteba, hem medresa, hem weke dibê cihê ilim û hem mala û seydayê bilgiyê jî qista me dikirin, me hevdû nas dikir, tevgerra me jî di nav hev de hebû. Hem cem alima, hem cem şêxa. Belê. Barakallahu. Gundê we Seyda Batirzan bi Dêrika Hemkov girêdayî ya Sûrî. Ji xwe Dêrik li vir jî du Dêrik hene. Yanî yek heyî navçeyê qezayê dibêjin Dêrika Çayê Mazî û yek jî gund dibên Dêrika Smaîl Axa gundekî bi Qiziltepe girêdayî û awe heyî Dêrika Hemko. Batirzan çiqas dûrî Dêrikê yî? Dûrî Dêrikê yanî teqrîbê 50 kîlometr dûrî Dêrikê ya. Baxliyê Çelaxe ya. Çelaxe navê wê na bi erebî dibêjinê El Cewadiyê. El Cewadî tedît nahiye ya û Dêrik qeza ya û Batirzan gund e. Yanî ji bav û kala em li Batirzanê bûn. Bavê min bi hukmê ku mala bû, bi hukmê ku ew jî îmamtiya gunda dikir, ji Batirzanê çûye Xirbeblika. Xirbeblika jî gundê Seyda ye. Yê xalanê min e. Ew jî Qertmînî ne. Ji wê dê jî çûye Mûsegewra. Mûsegewra bi navê bi erebî Umm Rumman e. Diya Hinar e, Umm Rumman. Ji wê dê jî bavê min çûya Çalika. Li Çalika jî maye. Li Çalika li Mûsegewra û dû re hatiye Abrî. Li Abrî çend sala mane bavê min rabû hate Qamişlo ji ber ku emelekî dî kir hingî mala lilesef yanî meaş war tune bû û ber zikatê ma zikatê bûn feqîrî bûn bi hukmê meaş teyît ayeta Quranê jî dibêjê ji te ve jî melûm e seydayê me yî dibê imşû fî menakibîha we kulû min rizqihî we îleyhin nuşûr. Rast. Hem li dor rizqê xwe û hem li dor dînê xwe. Vêca hat Qamişlo, li Qamişlo kete weke dibê dewletê wezîfe petrolê, petrolê de bû. 23 sala li petrolê de ma. Belê. A vêca bi hukmê wî em çûna Qamişlo. Belê. A belê. Seyda li Batirzan Batirzan jî bi erebî Batirzan jî bi erebî navê wê na Babu Sileyman e. Ha bi kurdî Batirzan e. Bi kurdî Batirzan e û bi erebî Babu Sileyman e. Mezin e Seyda Mezin e dor ew jî wek bêcirman e teqrîben dor 40 50 malî zêde heye. Tev jî tev seyîd in. Tev seyîd in. Hinek dî hene şeş heft mal hene ema hem gund tev seyîd e. Belê. Tev di derheqê damezrandina wî yanî avaya gund Tu zanîna we hê ji kengî de ava bû? Yanî Seyda çû ava kir ya berê hebû? Berê hebû di ehdê Romanî de. Ehdê Romanî de hebû. Lê ema donema Osmaniya de bav û kalê me çûne wê dî. Belê. Ew li wê dirê man û ev sinyorê got çê kir Psyche-Spîko te dît ew sinyor di nav misilmana de wa wa çê kir. Emperyalîsta çê kir. Emperyalîsm ev sinyorê ha çê kirin nav misilmana de got Misilmana je parçe parçe bikin. Bi vî awayî sinyor kete neqebêna Tirkî de û neqebêna Sûrî de. Bêje ew gundê me li ser sinyor e. Belê. Li gundê qarişî wê jî li Tirkî navê Banih e. Nas dikim Banih. Gundê Nisêbîn. Gundê Nisêbîn e. Ew qarişî wê ye. Batirzan jî qarişî wê ye. Belê. Du kehnî tê de hene. Kehnîk jê ya pîreka ye û kehnîk jê ya zilama ye. Belê. Û amekî me heye Xwedê jê razî be cihî bike cinet. Camîk li ser kanîkê ava kiriye, kaniya zilama. Ew camî jî heta niha mewcûd e. Bi îdafê li camîke dî jî ava kirine mestir niha ji ber ku rêya milet tê de nema rabû camîke dîtir nû îsal ava kirine du sal e. Belê. Ana şên e gund yanî piştî Gund şên e belê. Vî şerê navxweyî vala nebû. Ew na tê de ne cihê xwe de ne gund cihê xwe de ne. Debra wir li ser çi dibi Seyda? Dibara wanê jî li ser zîraetê ye. Belê. Te dît genim çênin, ced çênin, nîskat çênin, bustan in, buxçe ne, rez in û heywanata xwedî dikin. Heywanat jî dewar e, pez e. Bi vî awayî karê xwe dikin. Yê dîtir jî gelek zarokê wa meselen yê ku zanebûne Te dît hin muhendis, hin textor, hin çûna beled yanî Girkêlegê, Dêrikê, Qamişlo, ji derve derketina Ewropa xeyrî wa jî ticaretê dest şixulin. Dikanê wa hene yanî dikanê wa Dêrikê. Pismamê me ahlê me weke yê me meselen hem li beled û hem Girkêlegê û hem li Dêrikê û hem li Qamişlo û hem ji derve. A ticaretê jî dikin. Karê wa ser vê ye yanî. Belê. Ehlê gund hemû li hev in. Yani Ehlê gund jî timam jî te dît aîle teqrîben yek e. Belê. A te dît ana aîla me û aîla melas dibêjinê Sêd Resûl. Em tev ji bavekî ne ji Şêx Mehmûd in. Timam jî ehlê hev in, timam jî kur û bavê hev in, timam jî kur apê hev in. Yanî xerîb navo. Xerîb hindik in. Hindik in. Gundê me Seyda 4-5 gund in li Sûrî. Hem yê Seydê Bêcirman û hem yê Seydê Qertmîn. A mesela Xirbeblika ya Qertmînê mala dibêjinê Seydê Hesenê Evdo. Batirzan bi nav em têne naskirin mala Seyd Resûl. A bi rexm û Xalid kalkê me Apê Sêd Resûl bû. Amê Sêd Resûl e. Belê. Amê Sêd Resûl e. Hûn nêzîkî hev in yanî. Nêzîkî apê wî ye, apê wî ye, apê wî heq a. Welakin li vê dirê jî te dît wek em got Kur'an û pismam in yanî. Hemû çik ji bavekî ne, ji aîlekê ne, ji derekê ne. Ji vî mintelaqî gundê dîjtî jî Qertmîniya hene, Gerdemîkê, Nûriyê Remezên, Mihemedê Remezên ew na li Gerdemîkê ne. Amekî me yê dî heye Seyid Ehmedê Xirabreşkî ew na Xirabreşkê ne Xirabreşkî jî gund e Baxliyê Dêrikê nêzîkî Dêrikê ye û ana exlebe li Dêrikê ne ew ne. Û mala Şêx Xalid hene li Qastepanî ew jî xalanê me ne ew jî seyid in. Mala Seyid Qasim hene. Seyid li gund li Sûrî pir in maşallah. Xwedê Teala wa zêde kî û Misilmana tev zêde kî ser qewtê ser toqwayiyê ser heqiyê ser rastiyê. Amin. Seyda niha di gundê ji ber gund tev seyidin û meriv in. Yanî dîndariya gund jî lazim li pêş be. Belê. Şêla dîn de. Êl belê. Yanî ev te dî nûhatin û teknolojî û ev înternet û ev bêm gerek xera nekir bi gundê we. Na elhamdulillah. Elhamdulillah dînê we heye. Şopî gelenekê berê. Belê. Ew adetê Kurdan. Na na tiştekî wilo tune elhamdulillah adatê wa mewcûd in umûrê wa mewcûd in û tev de jî baş in û mehebet heye û wotî hezkirina hevdû jî heye. Elhamdulillah. Pêşkeştiya wê bavê we rehma Xwedê lê bidikir. Pêşkeştiya wê apay apanê me hebûn. Belê. Meselen mezinê me Seyid Şêx Mûs Şêx Mûsê Evdila dibêjinê de Evdilê Seyid Resûl birayê wî na Cafer meşhûr bû heta geleka ji mentiqê jî navê xwe bi navê wî kirin. Ji ber ku hem diçû silha û hem nav û deng bû û hem mêr bû. Maqûl bû yani. Mêr maqûl bû. Amê me Seyid Beşîr jî eynen werê bû. Û bavê me û amê me jî yanî seydê me yê mentiqê heme dikarê bê hemû çik jî pêşkêş bûn yanî. Yanî heta ji te re çîrokê bêjim li gund li gundekî ji gundê me ku em tê de te dît min got bi hukmê bavê min mala bû çû gelek gunda. Abrê li Abrê du eşîr pev çûn. Xîlaf kete neqebêna wa de şerek çêbû neqebêna wa de diya min derket diya min jî seyîde û bavê min jî seyîde. Belê. Her du ka seyîd im. Derket destê xwe wilo bi dismal hilda got ji bona Xwedê vê şerî bitefêne. A hemûçka sîlahê xwe danîn. Sîlaha hat nava. Silahê xwe danîn me çû dana hevdû me kirine çuwalekî de me ayîne malî. Yani hurmetek pir mezin bû. Pir seyîda re heye yani. Heta niha jî hurmet heye lê ema berê bêhtir bû. Bêhtir bû. Berê bawerî jî bêhtir bû. Qisûrê efû ka ev efkarê pîs yê komînîst yê ku ketine nav miletê misilmana de piçikî tesîr milet kirin. Piçikî ew saygî û îhtîram ji ulema re û seyîda re piçikî kêm bû. Ema berê digo yekî seyîd e digo avzalê li rêzîkî nebe. Vî awayî seyîd îhtîrama wa hebû saygîya wa hebû. Elhamdulillah. Medrese li wan gundê we hene seyda feqî medrese. Feqî li Cem el Abrê hebû. Tedî ji xeyrî hêla wê seyîtiya ilim jî heye. Belê belê elhamdulillah. Seydeyê feqetî hebû li gelek dera hebû. Yek jê seydayê Mala Abdurrahman heye. Hem seydayê Mala Nayf Tilmîzî wî ye, seydayê Mala Emer Tilmîzî wî ye, gelek telamîzî wî hene. Ew jî pismamê me ye. Weke gotî banê şikeftê bû. Li banê şikeftê medresa wî hebû ya feqaha hebû. Û li Abrê seydayê Mala Nayf. Seydayê Mala Nayf jî feqî wî hebû. Gelek feqî wî hebûn. Ez jî yek ji wan feqî wî bûm, ez tilmîzî wî bûm. Zaten min cem dixwend. Yê min hem min cem wî xwendiye û hem cem seydayê Mala Evdila li Sêgira di seydayê Mala Evdila hebûn. Yek koçer, yek dibêjin dêmanî yanî aşîtî û hem Şêx Zahir hebû ew jî Baxlî Seyîdan e, ew jî seydayê min bû. Min cem wî jî xwend. Ke ilmê şerîetê yanî. Elhamdulillah zalike fadlu min Allah. Û hem cem mala Şêx jî ya teyt medariseyê mala Şêx Birahîm Heqî hebûn, yê mala Şêx Xiznewî hebûn, yê mala Dêrşewî hebûn, yê mala Farûqî hebûn. Vê vê bilgê de hebû bes ema teyt basiqî li wa hebû. Zor û zehmet li wa hebû. Wek ne wek Tirkî. Tirkî elhamdulillah derî her medresa re vekiriye. Ji ilim re vekiriye. Tu dibînê Diyarbekir meselen waye çendê medresa heye. Îttihad Ulema heye. Alim tê de pir in yanî. Ema li Sûrî kêm bû. Kêm û li gor wilo jî yanî karê xwe dikirin û xwendina xwe dikirin, ilmê rêzê dewam dikirin. Xwedê ji wan razî be. Yanî demekê ew tedî Sûrî dibê dergûşa ilim bû. Belê. Ew alimê mezin tev di medreseyê wê de gihaştibû. Piştî vê rejima behsî Belê. yanî hepkî qedexebûnek danî ser. Belê qedexebûn danî ser û zor danî ser û ne dema nema tiştin ku medresa. Yanî ji bo rejima xwe muhafaza bikin. Belê. Yanî pêşiya ilim girtin, pêşiya alima girtin, pêşiya zanaya girtin, a dîn girtin. Belê. Yanî çi ji wan hat texsîr nekirin di warî de. Seyda der dora we çi eşîr hene li Sûrî mesela? Gundê dora we çi eşîr ê mezin? Belê. Ê wê herêmê di namdar. Belê. Eşîr Seydayê me gelek hene. Belê. Eşîr gelek hene. Yek jê meselen di rex gundê me Batirzanê de dêrûna axê Esafata tê de ne. Ji xeyrî Esafata meselen Cobira hene, Harûna hene, Abasa hene, Elîka hene, Dilmemika hene, Xelîla hene, Dêwaniya hene, Erebiya, Çomera, Qulung û Şimxalkiya, Şêx Bizina, Şapizniya, Omerka, Şêxa, Hemika, eşîr pir in yani. Belê. Gelek eşîr hene. Têkiliyê we wan teva xweş Tev têkilayî xweş ên û tev dan û standin jî heye û meselen dawetek çêdibe em diçin cem hevdû teeza çêdibe têne teziye hevdû yanî di hem kêfê de û hem di huzinê de yanî Ser hev de diçin û tên. Belê. Ew adetê berê ma niseyda li nav wan eşîra. Mesela ê gundê we we behs kir yanî ê Batirzanê ew gundê derdora we ew jî wan kevneşopiyê Kurda ku ji Îslamê dihatin kevneşopiyê Kurda heta hinek ji ber hesasiyetê wê di pêşiya Îslamê jî de bûn. Belê. Mesela wek namûs yanî te dî nerîna wan î namûsê ji Îslamê jî wêdetir bû. Belê. Yani pêşiya Belê, İslamê belê, de. belê, belê. Hîn manê ew kevne Wala hê şopî, hene, ew hê adet. hê hene, gelek Ha. edat hene. Ha, Gelek. Kurdistana Sûrî bêtir in yani. Belê, belê, hene, Belê. zaf in. Belê. Ha. E, Seyda e, eşîra we em werin. Eşîra we ji xwe a Belê. Pêxember aleyhî selatü Maşallah, vesselam. Allahumma salli ala seyyidina Muhammed. Yani belkî ya herî bi ezet, e, Barakallahu ya herî go Xwedê em ji te hemû razî pê îftîxar dikin Belê. Ehlî Beyt. Hûn jî seyîd in elhamdulillah. Belê. Yanî seyîdbûna we ji xwe mutlaqa secera we jî heye. Belê, barakallahu fîk. Min bihîstibû jî heyî şecere. Hûn hinkî behsa seyîd belkî hinek temaşevanê me Belê. hûn karin hebkî hundirê vekin seyîd ji ku tê çawa ne û behsa xwe û seyîdbûna xwe hûn karibin bikin. Belê, inşaallah teala. Kerem kin. Zaten seyîdbûn Ji kî hatiya? Weke te ana got eşîra pêxember ne aleyhi salatu vesselam. Şêx Ebdilxenî Xwedê Teala şefa bikê carkê em çûne cem em bû li civata wî de bûn me jê pirsî ji bo seyîdbûnê got wela damarê got xûna xûna pêxember damarê we de ye. Got xûna pêxember damarê we de ye. Ji xwe xûna pêxember dirayê me de ye û damarê me de ye. Û gerek hûn îhtirama vê seyîdbûnê bigirin. Îhtirama wê çawa em ser rêya pêxember bin. Belê. A şeyanî ma in temessektum bihi len tadillu ba'dî ebeda kitabullah ve sunnetî. Quran û sunneta pêxember aleyhissalatu vesselam. Bêje heger em ser rêya pêxemberên wala zaten em ne em zuriyeta wî ne. Em sulalata wî ne. Belê. Û heger em ne ser rêya wî bin wala Ebû Leheb jî apê me ye. Xwedê Teala ji te razî bî. Seyîdbûn ji Yanî ew jî ji wê xwînê yî. Ew jî wê xwînê ya. Yanî êk cudatî kirî bawerî yî. Bawerî ya. Gerek gerek yanî em ji wê inna ekremakum indallahî etqakum. Bi ayeta Qur'anê dibe eyyuhen nas inna xelaqnakum min zekerin ve unsa ve cealnakum şuuben ve qabaila lite'arafu inna ekremakum indallahî etqakum innallaha alîmun xebîr. Belê. A zaten ev navê te jî malûm ayeta Qur'anê. Xwedê ji we razî be. Em em şe'b in, em millet in, em nas in. Eşîra me eşîra Pêxember aleyhi selatu vesselam. Kalkê me Pêxember bû, diya me Fatîmetu Zehra bû. Weke dibê Seyîdna Huseyîn cidê me ye ku şehîd ket ji ber dînê xwe, ji ber exlaqê xwe, ji ber ji ber vê umetê kete wê tengahiyê de. Ji ber ku tiştin hebûn, xeletîn hebûn qebûl nekir û Got illa ez vê tiştê hanê bikim talî ji ber de şehîd ket. Ji wê hatiye Seyîdna Husên hatiye. Silaleta Seyîda li her derê dinyayê bela bûwa. Yê me ke em Seyîdê Kurmanc yê Kurd weke gotî em ji ku dê hatina? Ji Bêcirman. Bêcirman. Merkez Bêcirman. Merkez Bêcirman ê bavkê me. Ê bavkê. Ê bavkê me. Te dît ew xwe ji Elî el-Irêdî Medîna Munewwer û Elî el-Irêdî ji Îmamê Cafer el-Sadiq e. Îmamê Cafer el-Sadiq ji dît sülaleta Seyyidina el-Huseyn e. Ew na Futuhatê Îslamî de hatine Mûsilê, hatine Iraqê. Ji Iraqê kalkê me Sêd Bilal û birayê xwe Mihemed û birayê xwe Hesen. Sê bira ne. Her sê bira hatine Bêcirman. Yek li Bêcirman maya, yek li Hesenkêfê maya û yek li Bilefşê maya. Li Bêdirê ew destpêka wê hatine Hesenkêfê û ji Hesenkêfê hatine Bêcirman. Çima giravî gotine Bêcirman? Bêcirman ew jî çîroka wê heye. Kerem ki Seyda wala Keremek Allah. Xwedê ji te razî be teyî bê bê curm man yanî bê vêrgî man bê darbe man. Cirm. Curm. Cirm wêrgî. Cirm vêrgî ya. Çimanê hingî sultanek ji Selatînê Osmaniya hatiye wê dirê gotiye mê vêrgiyê dine hevdu ji milet. Hatina gotina milet gotiye qarişî va neba seyîd in. Gotiye wela seyîd ma seyîd ez nas nakim ez çikî wilo fehm nakim ka çiye seyîd in. Gotiye heyra ev seyîd in kerametê wa hene. Ewliyayê Xwedê ne û nêzîkî wan neba. Basiqî lê kirina vînanî gotiye bi xwe hingî tirs dîtina hingî kerametî wî dîtina gotina bi xwedê em tirsin got tişt serê me werin xuta got tu vêrgiyê ji wa bistînî. Gotiye ez ê wa denemekim. Gotiye tê çawa denemekî gotiye rêka me heye xas heye ozel heye ez ê li gor wêna ez ê va denemekim. Seyîdin ne seyîdin ne seyîdin. Ev ne Teyîd kalkê me Xuda Sîd Bilal donema Ebasiya de hatiye. Belê. Donema Ebasiya de jî hingî Harûn Reşîd firmana Seyîda anî. Ew jî meseletek hebû gelek ne Seyîd xwe kirine Seyîd. Belê. Gerekî ne Seyîd jî got Seyîd in. Vêca firmana Seyîda çêbû ew na rabû berê xwe da gotî vê Kurdistana Tirkî. Seyîd Bilal dibê bişê nepey bira werê cem me. Bira sibî werê cem me Seyîd Bilal. Dibê temam ser çavê. Dibê wela roja dîtir Seyîd Bilal tê ku werê cem derbas bî cem bibê di deriyê wî hene yê konê wî hingî kon bûn ne weke niha bînayet bûn û xanî bûn û dibê ku derîkî wî heye ozel xas û derîkî wî heye yê umûm yê her kesî. Gotiye bira Seyîd deriyê ozel derbas bî. Dibê rabû hatiye Got derbas bê nayê sekinî. Gotiye Seyîd Kerem ke derbas ba. Gotiye na. Denîz neqebêna min û te de heye. Behr. Av. Tu Xwedê ji te razî Seyîd ne av li ba de heye erdeke rip û rût û ne tiştek. Gotiye ez zanim û tu zanî. Ez zanim û tu zanî. Gerabû vegeriyaye. Seyîd vegeriyaye Millet jî gotiye meraq kiriye gotiye çi mesele te xêr e ev dibê mek tiştek heye vegeriyaye Seyîd Seyîd gotiye na ez nayem heta tu wê avê neqibêna min xwe nehilênî ez nayem Rabû vegeriyaye çûye mal bi êvarî xwe fikiriya rabû roja dî gotiye bira werê ew derbas bû ew av hat hilandin Sultan gotiye. A Sultan gotiye. Belê. Hat hilandin. Li rabû hatiye Seyîd hatiye wî derî ve dîsa derbas bûye serbest derbas bûye. Xwe neparastiye. Xwe neparastiye. Gotiye Seyîd Xwedê ji te razî te duh te wilo kir û tu ne derbas nebûyî û ka ava çê û vir de wê de. Gotiye tu ji Xwedê natirsî. Tu Quranê dikê erdê de û tu dibêjê min de pêlêke û were cem min. Demek Sultan çi kiriye? Erd kola ye. Devê eteba wê em pê devê derî. Ew devê derî kola ye û Quran kiriye bin erdê de û ax daye ser û gotiye ka wê Seyîd vê Seyîd bi şêx bû fêm bike. Hega Seyîd bê ji xwe derbas nabe. Hega ne Seyîd bê ji xwe wê derbas bê. Vî awayî ez ê wî denemekim. Îxta wilo dibêjiyê da dibê tu ji Xwedê natirsî. Hey zalim. A pê wilo pêr dixeyîdî. Ta pêre dixeyîdî dibê xelas. Wela hûn seyîd in. Belê. Rast e. Ev yek ya di dua heta Harûn Reşîd jî donema wî de jî li Mûsilê we jî donemek seyîda kir. Çi kirin? Şêrek anîn, di şêr. Anîna ew şêrê henê birçî hiştina. Ta şêr birçî hiştina û gotina bêjne milet bela bikin û bakin. Bê wela yê got seyîd bê bila werê beytilmal de xumsa xwe bibê. Te dît di donema pêxember de aleyhi salatu vesselam û ya sehaba de jî xumis hebû ji beytilmal didana seyîd e. Rast. Vêca ew xumis malûma çû piştî wêna donema Ebasiya û pişt ra îda. Kêm bû kêm bû heta ku hilandin. Belê. Wê dibê rabûwa gotiye wela du şêr hene û her du şêr jî birçî ne û her du şêr jî li devê deriyê Beytilmal in. Heger hûn seyîd bin hûn ê derbas bin şêr eleqê xwe ji we nayênin. Şêr eslan in. Erê. Û heger hûn derbas nebin wele şêr wê we bixwin. Wê cem kêfa xwe ne. Yê seyîd bû serbest derbas dibû. Yê ne seyîd bû rabû dev jê diqereha. Belê. Ev vê awayî jî wîna jî wa jî tecriba kir yani. Tecribe li wê dê kirin. Deneme li wê dê jî kirin. Tecribe li wê dê jî kirin. Ser seyîda vê awayî. Vêca Sultanê Osmanî jî ev tecriba dîtir ya Qur'anê kir. Ser kalkê me Seyd Bilal. Piştî wê jî cirm nestand. Vêca hem cirm nestand û hem niqabet el eşraf çê kir li welatê Tirkat li wîlayetê Tirkî Neqîb el Eşraf hebû. Ew Neqîb el Eşraf jî ser hesabê dewleta Osmanî bû. Dewleta Osmanî meaş da wan, meaş çîk dikirin, ew na çîk dikirin. Heta ana şecera me heye, ew şecera henî înşallah ji wer dirêkim. Ew şecera imza hatiye kirin û xitim hatiye kirin qaş di Neqîbê Eşraf li Diyarbekir û li Mûsilê. Belê. Li Mûsilê û li Diyarbekir. Yanî tezîqa wê hatiye kirin. Tezîqa wê hatiye kirin li Diyarbekir û li Mûsilê. Neqîbê Eşraf a. Belê. A. Ji bo wê ku bê wala ev şecera henî ne sexte ya, ne ne derewa, esas tê de heye, bingeha wê heye. Ev na yek. Ya dê doya jî ke seyîdbûn zaten weke dibê eben an ced. Bav û kala de jî milet jî me nas dike. Belê. Dibê wala filan seyîd kurê filan kes. Yani neslan bi neslan yek jekîr dibêjî. Em dibêjin bi tewatur. Belê, müte aynen. Bi tewatur. Ew bi tewatur jî Malûm ez nas dikin in wela seyîd in filan kes kurê filan kes ana yekî xwe bê wela şehîd ez seyîd im em zanin ku ne rast bî. Bavê dajon. Ev tajon tajon dikê filan kes wela ev ne ne seyîd û ka çilo bû seyîd. Seyîd bi tewatur jî ev ben enced jî hevdû nas dikin. Hevdû nas dikin û zaten şecere jî heye. Ya bav û kalê me Ew şecere seyda hûn nû dikin yanî hûn jî tedî mesela her neslek ew jî nû dikê. Belê. Ew şecera bav û bavpîrê xwe yanî daxil dike. Arekê de arekê de sekinandibûn. Vêca amekî me hebû Xwedê jê razî bê me dikir red kir ne derxist. Di borîkê de bû ew borî jî di bafûn bû aluminium. Belê. Bafûn bû. Me jê re digot ku ez derxim wê dinya xirabî. Wilo ketibû aqilê wa de. Erê. A. Yani Qudsî didî dernet. Qudsî tê a digot Qudsî tê dayê de. Taliya me talî me got hebû derxe em ê xwe yê nû em ê pê vekirêdin zarokê xwe vir de wir de bî away. Got temam bes divê hûn dewarekê bigirênin. Bavê min got ev na xweş e dewarek dewarek. Rabû golikî me hebû mezin bû dermale kiribû ew şolê du sala bû me dermale dikir. Bavê min rabû li erdê xist û got Bismillah Allahu Ekber gurand. Yanî ji bo hurmeta wê sirrek wê beyan bike. Hurmetê bidî. Û amana me jî rûniştî bûn, amana me jî hatibûn li mala me li Qamişlo em dewar gurandin û rabû derxist. Wexta me derxist ev pela wê ne pel te dît ev pela henê te dît nerm e. Ema ew pela wê hişk bûbû weke ku peleke tu bişewtênî. Belê. A. Me got heyra bi Xwedê wê winda bî. Divê em çarekê bikin. Me rabû çû fotokopî. Yani wê biherifiya. Wê biherifiya. A. Me rabû çû fotokopî anî. Fotokopî anî me danî mal û ew fotokopiya henê me rabû fotokopî kir me sewirand. Em dibêjin teswîr û dibê fotokopî. Me bûy awayî me çê kir û me rabû rahiştiyê de û me got em cem va ulemaê me yê bilgiyê mentiqî yê herêmê em bigerin em bê ka ji bo ku bina şahid ser vê tiştê ye. Ji bo tescîl bikin. Ji bo tescîl bikin. Wek eslê xwe yî. Wek eslê xwe ya. Me qista kî kir? Me qista Mela Şêx Îbrahîm Heqî kir. Mela Şêx Îbrahîm Heqî jî te dît şêxê mentiqê ne. Şêx Ednan Heqî hebû Xwedê Teala efû kê. Şêx Ayşe Heqî hebû Xwedê efû kê. Şêx Elwan Heqî hebû Xwedê efû kê. Xwedê Teala wa cihê wa bikê cinet. Ew na Şêx Ednan hingî hatibû serxetî. Û Şêx Ayşe jî emeliyateke wî hebû li Şamê. Biraziyê wanê Şêx Gular yê ku ana şêxe terîqetê ya. Ha wî stîlam kiriya ew na hazir bû. Em çûne cem me got heyra Xwedê apê te ne hazir in. Belê. Û vaya gotî me nas dike û vaya ev jî ha viya me ya kevna vaya gotî nû ji ber got ser bê şahid. Rabû raporek ser nivîsand û camêr hemze kir û Mohr jî kir. Mohr jî kir û bû şahid ser wê tiştî. Ev yek. Me rabû qista Şêx Ebdilxeniyê Xiznewî jî kir. Em çûne cem wî. Xwedê Teala wî jî şefa bike ana li Stenbolê ya. Me got Şêx Xwedê tişkê hal heye got ser seraser çava were zaten em zanin seyîdin bê vê na lê ema wextê ev da aniye hê tasdîq bî çêtir a. Ew jî em şixulê di saeta sê saeta em cem man xwend ev xwend û ev xwend û lê meyzand got temam wî jî rabû nivîsand û hem behsa Şêx Seyda jî kir yê Cezîrê kir. Got pîreke wî Seyîd bû ku bê mana bi dawa wê girt bi cilê wê girt kincê wê girt got belkî Xwedê Teala te min bidê xatirê te got Şêx Seyda gota pîreka xwe ya Seyîd. A û nivîsand jî û hem şe'rek jî ser nivîsand ew jî cem me ye yanî ana li vê dê cem min e. Ez karim wê jî raporayê bidim. İnşallah. İnşallah Teala. Rabû em çûn cem Şêx Mihemed Nûrî Şêx Reşîd Dêrşewî. Ew jî alimkê mezin e, alimkê mentiqê ye. Xwedê Teala wî jî efû ke ew jî wefat bûye. Amîn. Rehma Xwedê. Berî çend salkî wefat bû. Me ji wî re jî got Şêx Xwedê tişkê halo heye ka em çawa bikin? Got ew jî bû şahid ser. Xwedê Teala wî jî efû bike, cihî bike cinet. Amîn. Ew jî wîna hem xitma xwe lê xist û hem îmza xwe lê xist nivîsand. Ya dîtir jî em çûn cem Şêx Muhammed Emîn el Farûqî. Ew şêxê terîqa Şazilî ye. Belê. Ev ê dîtir şêxê terîqa Neqşebendî bû. Belê. Ema ew şêxê terîqa Şazilî ye. Ew jî camêr hem mohra xwe lê xist û hem wî jî ser nivîsand. Şêxekî dî jî heye Doktor Mihemed Yasîn hem li Camia Unîversîta Furat dersê didê û hem şêxê mentiqê ye ew jî li Hesekê ye ew jî bû şahid û gelek ulema û gelek mela me kirine şahid ser vê şecera henê me got ji bo çi ji bo ku tewsîq bibê û tesdîq bibê û ji bo winda nebê û ji bo zarokên me neslê xwe pêştir re weke gotî dewam bikin ser vê esasê henê. Yani heta 2010 de me zarokê xwe tê de qeyd kirine. Belê. Ha. Û midarek çê kiriye ser bilgisayarê ew dara henî jî inşaallah teala İnşallah. Ez çik dikim. Ew na jî mewcûd e cem min, cem min hazira. Min ser bilgisayarê şê kiriye ev bavkê henî kîna ev çawa ne û ev ulemayê got ser tesdîq kirina me ew jî hemû min ser tê de nivîsandine. Xwedê Teala tewfîqa we bide inşallah. Bide Xwedê ji te razî bê. Seyda li herêma Rojava ya Kurdistanê. Belê. Ji xwe hûn tê de mezin bûn, hûn tê de gihaştine û perwerdehiya xwe yî hem dînî hem ya fenî ya unîversîte jî we wir xwendî zanîngeh. Yanî gelek alimê namdar jî derketine. Bi xwe ez ana bijimêrim çend heba zanim. Her yek ji me jî were. Ji ber êwe hûn ji erdin. Yanî di Rojava Sûrî de alimê namdar ê hîn li jiyanê kî mane? Alim. Alim. Alim, şêx. Belê. Alimê ku ser heyatê te dît ana min ji te re behsa malbatna kir. Belê. Yek ji wê mala Şêx Heqî ana Şêx Gulal ewna şêxê terîqeta Neqşebendiya li gundê Hilwa û min Dêrikê girêdayî. Dêrika İsmaîl Axayî. Belê ewna ew Baxliyê Qamişlo ye. Baxliyê Qamişlo. Baxliyê Qamişlo neqebê navê û Qamişlo şolê 25 kîlometre 20 kîlometre ye ne gelek ne zêdetir. Ewna tekiya wa heye hem merkezê ilma û hem merkezê terîqetê û hem merkezê feqeha ye jî. Feqeh ji derê dinyayê dûr jî tênê de. Hem ji Ozbekistan, hem ji Çînê, Çînê tên, hem ji derê dûr jî têne qista wa dikin. İlm dixwînin. Yani wek zanîngehekê, zanîngeheka, zanîngeheka, medrese ye medrese. Medrese wek medresa feqehê me ye li vir. Ev malbata henê jî gelek ulema ji we hene. Zaten Quranê we jî waye li Sêrtê hene. Mihyedîn, Muaz, Mihemed Fesîh, Xwedê ji we razî be, ev ne jî ulema in. Wa medresê wa li wir hene yani. Basret in, bi eslê xwe ji Basret in. Ev yek. Yê di dua mala Şêx Xiznewî, Şêx Ehmedê Xiznewî. Ew jî Xwedê ji we razî be. Hem medresê wa yê şer'î hene û hem ulemayê wa hene. Mesela Şêx Muta wa ya li vir li Serxetê ye. Şêx Ebdulxeniyê Xiznewî wa li Stenbolê ye. Şêx Ebdullah, Şêx Mihemed Raşid. Xwedê ji we razî be ew jî medarisê ilm in û hem ulemayê wa hene hem xelîfê wa hene. Xelîfek ji xelîfê wa meselen yekî seyîde wa ye li Stenbolê ye. Mala Şerîf yê Batêrgizî ye. Belê. A Batêrgiz te dît ew jî gundekî seyîda ye. Belê. Li vê dê li Serxetê. Ew jî ulemayê we hene û melayê we hene û seydayê we hene û hem xulefayê we hene Xwedê ji we razî bê. Di aliyê dîn de gelekî kar kirine û gelekî şixulîne. Ya di duwa min ji te re got mala Dêrşewî. Belê. Ana yê stîlam kirî Hemed Beşîr e û Şêx Usama jî li gund e. Xwedê ji wan razî be ew jî hem feqeha xwedî dikin û hem ilm bela dikin. Allahumma salli ala seyyidina Muhammed Şêx Muhammed Emînê Farûqî waya li Sêrtê ya ana hatiye ew jî muhacir bûye, ixtiyar bûye, nexweş e. Gelek kitêbê wî jî hene, kitêb jî çêkirine. Yê wefat jî bûyî Şêx Ednan meselen kitêbê wî na wefat bûne Şêx Ednan Heqî kitêbê wî jî hene yê ilm di nav xelkê de belane. Çap kirina. Çap kirina ew na çap kirina. Şêx Xaşa gelek kitêbê wî hene çap kirina ew jî di nav milet de hene. Hem seyîd in jî û hem. Kitêbê bi kurdî jî hene seyda ê wan nivîsandî. Bi xwedî ê wan nivîsandî bi kurdî gelekî nenivîsandî. Tedî gelek melayê me li vir bi kurdî jî dinivîsîn. Na wanê bi kurdî bi kurdî kitêb nîdin şer dîwan dîwanê xwe çê dikin. Belê ewna bi kurdî kêm in kurdî nenivîsandina. Welew çika wa ser kurdîtiyê hebû jî lê ema miletê ku kurdîtiyê xwestibane li wê dirê kêm bûn. Belê. Kêm bûn. Ne yanî ez nabêm ji bo kurdîtî dixwestin. Hîne kurdî jî bi zimanê xwe xwe jî dinivîsandin. Mala Evdilê Mala Reşîd heye. Mala Evdilê Mala Reşîd jî ana kitêbeke wî ji min rê kirina ser fetawa telaq. Fitwê wî yê ser telaqê. Belê. Ew fitwê wî yê ser telaqê di bilgiyê de di wê mintîqê de kes nebû vî ilmê henê weke wîna jêhatî. Bi rastî ilmê wî hem jêhatî bû hem kurdîtiyê de jî xebitiya. Belê. Kurdîtiyê de jî gelkî xebitiya. Pêş bû yanî. A pêş bû û wê rojê qenateka kurdî ya Kurdistana Iraqê Programeka ser wîna çêkir programê de behsa wîna dikirin sersala wî bû de ya wefata wî bû. Em ser behsa wîna kirin behsa ilmê wî kirin hem ulemayê mentiqê jî li cem wîna geleka îcaze standiya û geleka cem wîna xwendiye jî. Feyde jê kirine ji ilmê wîna. Gulîstan çêkiriye Nûbihar Gulîstan tercümandiye ji werandiye yanî. Ew jî Xwedê jê razî bê, Xwedê Teala efû kê. Wefat bû, wefat bû. Lê ema kurekî wî heye ewqata wê li Kurdistana Iraqê ye. Ana dijnê de Mihemed Can û gelek zarokê wî jî hene. Malbata wî ji Xerzê bûn, ji Xerzê çûne Sûrî. Belê. Seyda em behsa muhacereta we jî hevkî bikin yanî. Belê. Ama çawa derketin yanî piştî ew şerê navxweyî. Û hûn ana têkiliyê we hûn diçin tên Belê. ya na kesî we li wir mayê li batir zanê. Belê. Ji xwe hene we got. Zaten ahlê me tev li wir in belê. Hûn çawa derketin? Hûn çima Xwedê derketina me te dît berî vî sewaşa henê, berî vî şerê henê te dît ji te ve jî malûm e ez hatim camêrin hatin bûne mêvanê me, musafirê me. Belê. Du mala bûn, mala Ilyas û mala Elî. Belê. Xwedê ji wan razî bê. Te dît hatin rojekê got wela me dixwazin werê dersa bidê feqihê me. Min got ser sera ser çava. Xwedê min dev ji ticareta xwe qeriha, min dev ji karê xwe qeriha, min dev ji şixulê xwe qeriha. Yanî şer dest pê kiribû feqet Na, hê dest pê nekiribû. Tiştek nebû, tiştek jî tune bû. Tiştek tune bû. Tiştek tune bû. Berî şer ema ji bo ilm û ji bo ez wa gotî werim feqiha dersê bidime wa. Min dev ji xulê xwe qeriha, dev ji karê xwe qeriha. Heta ciya min jî Xwedê Teala şefa kê, Xwedê jê razî bê. şifa bike. Gola û dev ji şixulê xwe diqerê, dev ji mektebê diqerê, dev ji medreseyê diqerê, dev ji weqa şa diqerê. Min got yadê bi Xwedê gotine min hema were dersine feqiha hene bide wa, ez jî ez dilê wan naşikênim. Ez ê çim dersê bidime wa. Aha. Got ma tişkî te yê dinyayê hasil tê de. Got yadê wele ji bo dinyayê bes neçû. Xwedê ji bo Xwedê ez çim. Ji bo dinya va dinya min li ber deriyê min. Pirtûxana me. Zaten ez ne hacetim elhamdulillah. Ez haceta min tune ye lê ema gotina ez ji bo Xwedê çim. Ew got tamam. Ez hatim di wê hindî de sîstema Tirkî got gerek sê meha bimînî û sê meha carekê vegerê werê Belê. Vegerê Sûrî. Îcar wanê Xwedê ji wan razî bê got em ê îqametlixa te çêkin. Rabû îqametliq ji min çêkirin. Ez hatim îqametliq jî emniyetê me çêkir. Ez mam şeş meha, şeş mehê dî. Sê meha mam û şeş mehê dî jî mam. Neh meha min ders da. Min ders da feqiya jê pê da şerê hat çêbû. Şer çêbû ez vegeriya me Sûrî. Ez vegeriya me Sûrî min got Xwedê ez dibê belkî cihê me li vir nema. Cihê me li vir nema. Ji ber çi? Ji ber wexta ku yê alim di nav şer de rastî kêm dimênin. Ya tê bê bexliyê vî, ya tê bê bexliyê vî, ya tê bê bexliyê vî. Rast. Tê bê bê hevalê hineka. Me got ji bo ku em nekevine ne aliyê kesî de û em daîmen sulhê dixwazin. Yê me daîmen seyîdê sulhê ne. Belê. Ama em em herin wê dirê em ê hem feydê dina Misilman. Ehlê ilmê belê. Hinek ilmê û hem em ê ji vî şerî jî Ji vê fitnê em ê dûr em ê dûr kevin. Ma xirabû xwe ji fitnê dûr xist bi rastî. Yanî sebeba esasî ew bû. Çenda 2012 de bû. Belê. 2012 meha 11. Ez hatim Qiziltepe. Li wê dê medresa Sêdayê Mela Elî min li wê dê ders da dîsa neh meha dîtir min ders da. Belê. A min ders da di rojkê gola em hacet nema hacetin me got temam. Me rabû medresek zarokê Sûriya re vekir. Ewel medresa medresa mekteba zarokê Sûrî ez hatim cem te jî te jî te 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 got wela vaye cihek heye wexta hûn werin vî cihî çê bikin. Belê. Bi rastî ez wê mewqifê te ji bîr nakim yanî. Mewqifek bû ji bo Xwedê bû û ji bo zaroka bû. Ji bo eytîma wa bû, ji bo dersê wa bû, ji bo qenciya wa bû. Me rabû mektebe vekir. Mektebe jî ez bûma mudîrê wê. Hinek xocê mielim öğretmenê Sûrî me kirine mielim tê de. Çar sala me dewam kir bi wî awayî. Piştî me mektebe jî çêkir komîsyona muxalifa gola em ê ji bo hecê em ê xebatê bikin. Belê. Dernekeke me ya Sûrî hebû li Stenbolê navê wê Derneka Nûr. Belê. Nûr Dernekî. Cemiyet Nûr Sûrî ye. Ew wêna jî gola me tekina başqanê grûbekî tê hecaciya bê hecê. Ê Sûrî. Ê Sûrî. Ê Sûrî. A min jî min got ser sera ser çava. Ew jî bi xêra xwe. Xwedê xêra xwe. Xwedê ji te razî bê. Pênc sala pênc sala min bi ware dewam kir. Min bi ware dewam kir hem wa jî alîkarî dikir. Xwedê sala dixisirîn. Dixisirîn jî lê ema digot ji bo Xwedê em jî ji bo Xwedê bikin. Û min jî min digot ji bo Xwedê ez ê bikim vî karê hanê. Roj xwe ez çûme hecê min got heca min jî ez ê heca xwe jî bikim. Û hem em ê weke gotî vê xidmeta he jî ji vî miletê here bikim. Belê. Rabû di wê ara got çûme hecê de milê eğitimê Tirkî qurs ji öğretmena re vekirin. Ez jê Mehrûm ma. Ez jê mehrûm ez neketime wê wê qursê de el hecê bûm. Heta hineka gotem ku kuro vegere vegere waya qursê vekin wê te çi. Wê ew Xwedê hema bera ya Xwedê bê bera ne Aynen. Ez ê çima hecê xem nîne ji mir çêtir e. Belê. Ev ê bû pênc sal maşallah ez çima hecê ez başqanê wa me par par min 122 hecaciyê me yê Sûrî yê Kurd. Belê. Min ji Erbîlê min birna Hicazî. Hicazî. Xwedê qebûl bike. Û ji Entabê jî grûbek min bir. Belê. Û ji Stenbolê jî grûbek min bir. Belê. A. Yanî grûbê min tê de ya hecê zehf bû. Xwedê Teala qebûl bike. Yê ku yardima min dikir alîkar yardimê min ew na jî gola ew elimî malûma muelim hat û min çî kir û min eğitim dayê de û min çîk dayê de yê derneka nûr. Hem derneka nûr de bû. Wîna camêr me got bêje tu dewam bike. Tu dewam bike tu bibe başqan. Belê. Ez ê bêje bi halê xwe ez ê bibim başqanê Erbîlê. Xwedê qebûl bike înşallah. Xwedê ji te razî be. Bêje berî çend roj ez çûm Erbîlê. Ez çûm Erbîlê û Hewlêrê ez nav hecaciyê xwe gereham. Belê. Malê wan li kampas gereham, ez li cem wan gereham. Dost û heval û muhib em nav wan gerehan. Ji bo heziriya heker ku Xwedê Teala înşallah ferehiyê misilmanan re vekî û Xwedê Teala vê rêya hinê ji misilmanan re vekî yê ku dilî wî herî herî hecî da careke dî dua bibe. Înşallah. Aha ger çêbû çênebû jî la yukellifullahu nefsen illa wus'aha. Tewfîqê bidî înşallah. Seyda destê me sohbeta we nabe dema me qediya. Maşallah. Xwedê Teala razî bî înşallah. Xwedê derîkî bi xêrê vekê. Amîn ya Rab. Hûn dîs vegerin ser av û axa xwe û welatê xwe. Amîn amîn amîn. Û Xwedê Teala vê muhacereta we ji we bi xêrê bigerîne. Amîn amîn. Xwedê ji we razî be. Belê temaşevanên hêja îro jî mêvanê me Seyîd Hesen Xalid ji Batir Zanê Dêrka Hemko ya ku bi Hesekîv girêdayî ji Seyîdê Bêcirman bû. Bi rastî sohbeta wî em jê têr nebûn ez bawer im hûn jî têr nebûn. Bes dema ji bo me hatibû veqetandin bi dawî bû. Bernama me li vê rê qediya heta hev gihîştina bernamakî dê tengî û taliyê nebînin. Emanetî Xweda bin. Eselamu aleykum we rahmetullahi we berekatuhu. Barakallahu fîk. Xwedê ji te razî be.